Silav û rêz temaşevanê hêja, îro bernama me ji xeleka duyemîn re ji keyateya Mîtanî re. Silav û rêz ji we teva re. Em îro li ser pêwendiyên keyateya Mîtanî û Fer'oniyê Misirê biaxivin. Keyateya Mîtanî me bi xeleka di digot sînorê wê digiya Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê heta bi Helebê ev sînorê wê bû. Piştî di dema şotrana de, şotranê di duwa de keyak ji keyateyê Mîtaniya re sînorê xwe berfireh kir. Destê xwe danî giya sînorê wî giya heta bi hêla Qetana. Qetana û Qoneytîra û Colanê wan li wê derê şerek di navbera wa û Misiriya dildar ket. Li gor ku Rîsalê Telil Emarnê dibêjin dîroknasa wergirandine û û dîrokzan dibêjin wê çaxê Mîtaniya wek dibêje li hemberî Misiriya sekinan sekinî û bi zora Misiriya jî birin dikare vêna jî bêje li gor gotina gor ew dibêjin li gor wergirandine ew ew peyam peyamê Telê Emarinê di dema şotranê di duwa de û dibêjin dibê wê çaxê Mîtanî gelekî bi çêkirina ereba de xurt bû wê dema xwe de erebê ku bi leşker û şervan pêşer dikirin bi du hespa ve dikirin wê çaxê dibê ew tekerê wa ji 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 kevra çêdikirin. Dibê ew ê yekem ê gogê tekerê kevra çêkirine Mîtanî. Piştî gogê Mîtaniyan ber xwe da berevanî baş kir di di sînorê wê di sînora Qetana di wan de di wecihê Misriya de pêwendî di orta wan çêbûn, rûniştin di orta wan çêbûn. Li hevdu kirin wê çaxê zewacek jî çêbû di navbera Xîlo Hîba de qîza Şotranayê di diwaj keyê Mîtaniya re da Fer'onê Misirê keyên Misirê em Nehtib ê Tisriya û wê çaxê çaxa ku bê ev zewac çêbû pêwendiyên wan yan wek dibêjî a herî xurt. Eleqatê wan gelekî xurt bûn û Mîtanî jî di wê çaxê di hêzê xurtbûna xwe de bû di wê demê de dema şotranê di duwa de. Heta hilfek di navbera wan çêbû destkeft yanî hevgirtinek di navbera wan çêbû dijî Aşûriya piştî ku Aşûrî li Mîtaniya qulipîn. Bi hev re şerê wan kirin lê mixabin Aşûriya wê çaxê Mesalihê wan hatin qulipandin û dîsa destê xwe xistin Misiriya destê xwe xistin destê Aşûriya de û mîta nîşkenandin. Ana evaya em dikarin di xeleka Asya de ser vê meselê peyvin mesela çawa hatin nîşkenandin. Lê em ê vegerin li ser ev peywendiyên wan û Misiriya wê çaxê mîtanî erebe difirotin Misiriya dibêje Kirîn û firotin, erebê gi bi dolab wê çaxê dolabê ew tekerê gog ana bi kurdî em radibin teker ê ê kevir wê çaxê marûf bûn mîtanî di wê çikê du dixwedîkirina hespa de. Yanî kî ki kolî li gor peyamên Telê Emarnê dibêje dibê mîtanî miletê yekem bûn gogê hesp xwedî dikirin û di çandiniyê de jî hatîbûn gelekî. Gelkî di çandiniya cîhatî bûn û gelkî jî di xwedîkirina hespa di cîhatî bûn. Ev ji Mîtaniya re ev li gor gogê dîroknas û zanyarê dîrokê li ser van mesela sekinîne dibêjin. Pirrê wan van gotina dibêje, dibêje wê çaxê Mîtanî. Heta vê de em karin wilo bipeyvin ser van pêwendiya ku çêbûne. Xelika me yê sisiya em ê ser jiyana Mîtaniyayê aborî bipeyvin.